Dêrek bi dîzayna kenîseyên Ermenî bo Ermenên Zaxo tê çêkirin. Cihê wê li senterê bajarê Zaxo dikeve û heta bi ber û pêkhateyên wê jî ji welatê Ermînya hatine hawirdekirin. Projeyê avakirina vê dêrê xizmet bi ayîn û Kiltûr û bizava wan ya rewşenbîrî dike. Ev kenîse hatiye avakirin her dibe cihê olî û her dibe cihê senterek rewşenbîrî bo xizmeta miletê ermen li îdara serbexwe Zaxo û ev kenîse jî hatiye avakirin dîf miamariyê, dîf dîzaynê, telarsaziyê kenîsêt ermena ku kenîsê me li hemî alemê bi vê şêweyê dihête çêkirin. Encamdana vî projeyî bi palpiştiya darayî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Ajansa Harîkariyên Hungarya û xêrxwazên Ermen û Mesîhî û Misilman bûye. Ji bilî vê çendê, Hikûmeta Herêmê hemî asankariyên kargêrî û bigire lêborîna bacê jî bo wan pêşkêşkirî ne. Ev ê di gumrikê wan hemî bi kîtabê di resmî ew bes gelek tesîlat hatine ji layê îdarî ve. Wek ku îdara serbexwe ya Zaxo heş rêja destpêkê heta nûke girîngî bi hemî ola ayînê hatiye danê wek hevî kar bo bête kirinê û kenîsa Ermena jî bi îtîbar Ermen şerîhekî muhîm e û pêkhatekî giring e li Zaxo îhtîmam pê hatiye danê ku budcek pareyê hatiye terxankirin ji layê hikûmeta herêmê ve bo temamkirina kenîsa wan e. Zûrtirîn hejmara pêkhateya Ermenan li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê li Zaxo ye. Ji bilî ev dêr xizmeta wan dike, hevdem dibe hêmayekê pêkve jiyanê jî. Herêma Kurdistanê ku herdem bi landika pêkve jiyana hemî ol û neteweyan hatiye naskirin, her ayîn û neteweyek tê de bi azadane Ola xwe diperêse û li dîf rewşt û tîtalên taybet bi xwe ve netewebûna xwe jî diparêze. Ermen jî bi mînakek ji wan. Îslam Yûsif Kurdistan 24, Zaxo.